Piştî nemana desthilata Beşar Esed, beşek ji xelkê Sûriyê ji welatên cuda cuda vegeriyan, bi taybetî ji Tirkiyê. Lê hinek ji wan heta niha dudil in. Yanî pêşeroja Sûriyê zelal nabînin. Hejmareke zêde ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê li vê derê li Başûrê Kurdistanê dijîn. Yanî hejmara wan derdora 260,000 kes e. Hesab bikin ji xwe re. Yanî xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ku li Başûrê Kurdistanê dimînin 260,000 kes in. Bi rastî gelek e. Ji sala 2012 ve li vê derê ne. Li vê derê kamp ji bo wan hatine vekirin, form çêkirine, UN li gora derfet û îmkanên xwe xwedî li wan derdikeve. Lê her çiqasî jî mesela îro ez hatime stûdyo, hinekan telefonî min kir, got dil bixwîn UN alîkarî daye hinekan nedaye hinekan. Yani ev jî heye, ev li cem UN li gora ku xelk dibêjin, yani li gora ku ew koçber dibêjin edaletiyeke rast li cem wan tune. Yani cem UN tune. Alîkarî dide hinekan, erzaqê dide hinekan, nade hinekan. Hinek malbat hene di sê caran alîkarî standine. Hinek malbat hene carekê jî alîkarî nestandine. Wezîrê Navxwe yê Kurdistanê Rêber Ehmed gotibû ew kesekî bi zorê venagerînin. Lê her kesê ku bixwaze vegere ew rê li ber wan nagirin, ew ê bibin alîkar. Kampa Dûmizê li parêzgeha Duhokê. Çendîn sal e mala bi hezaran penaberên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê ye. Niha ku desthilata Beşar Esed rûxiyaye, beşekî wan bo vegerê du dil in. Nikarin vegerin. Hê tehdîdat hene. Hê ti danûstandin nêva menatiqê kurdî û hikûma niha nû de ya muweqet jê re dibêjin demikî hê çênebûwe. Em nema em nikarin vegerin. Hê wextekî dûv û dirêj jê re divê. 20 roje Sûriye ji bin desthilata 50 salî ya malbata Esed de nemaye. Heyet Tehrîr Şam karûbarên beşek mezin a Sûriyeyê birêve dibe. Lê dîroka vê ji bo beşek ji welatî û nîştecihên van kempan cihê pirsyar û gumanê ye. Behsa ev Ehmed Şer'e kin. Evê ku hatiye nizama behsê dane erdê. Tê dimezê tarîxa wî jî nepaqij e. Tarîxa wî nepaqij e. Heyekê carê nav Qaîdê de bû. Ji Qaîdê derket hatiye Cebat Nesra. Ji Cebat Nesra hatiye bo Daiş. Me ne her vanekî ji zilm li Kurda kiriye. Li gel destpêka şerê navxweyî yê Sûriyê û di sala 2011 de û vekirina kampê di 2012 de hejmareke zêde ya penaberan li vê derê hatin bicihkirin. Piştî salên dirêj ên bicihbûnê, dîtina kar û sîwanekê ji bo jiyanê, çûn û destpêkirina jiyanê ji sifrê zehmet e. Wallah vê de wed'ê me Sûrî xweştir e. Sûrî ezme lê heye, şixul lê nîne, tişt buha ne. Yanî va anka ehlê me gelek jî li Sûrî ne. Ge em li vir neşixulin ji wan neşîn ya Ewropa ji wan neşîn. Yanî îşeta wan zehmet e. Kampa Dûmîz dikeve başûrê rojavayê parêzgeha Duhokê û rûberê wê 1142 kîlometreyên çargoşe ye. Nêzîkî 70,000 penaberên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê tê de dijîn. Akterên Sûrî yên navdar Mahir Silêbî û hevjîna wî Yara Sebrî piştî ketina rejîma Esed vegerana Şamê mehkûm bûn yanî nikaribûn biçana Sûrî. Ew niha beşdarî çalakiyên ji bo eşkerekirina çarenivîsa girtî û wendayiyan dibin. Her du akter ji Rûdawê re axivîn. Mahir Silêbî dibêje ew dixwazin Sûriyeke demokrat û ferehnetew bê avakirin. Hevjîna wî Yara jî got, pêwîst e tawanbar bêne cezakirin. مبروك للسوريين والسوريات مبروك لسوريا هذا البلد العظيم. Pîroz be ji bo Sûriyan û Sûriyê welatê mezin. Bi rastî kêfxweşiya me bi gotinan nayê derbirîn. Pêwîst e pirtûkek hebe ji bo ku hestên me bîne ziman. Niha kî bi ser desthilatê be wê baştir be ji yên berê, wê ciwantir be jî. Em weke gelê Sûriyê em tenê jiyaneke bi rûmet û azad, jiyaneke bi yasa dixwazin. Em ê daxwaza destûreke nû demokrat bikin ku mafê hemû pêkhateyan pêk bîne. Divê ku pêk bîne. Em hatine vê derê da em tekez bikin ku dosya girtiyan nehatiye girtin û pêwîst e tawanbar bên dadgehkirin û lêpirsîn bê kirin heta ku kesûkarê girtiyan mafê xwe bi dest bixin. Divê çarenivîsa girtiyan çi yên sax çi yên mirî bê zanîn. Pêwîst e tawanbar bên girtin û dadgehkirin da ku aştiya civakî pêk bê. Zindanên naskirî hatine vekirin. Lê dibe zindanên din hebin em nizanin li ku derê ne. Kesên ku beriya ketina rejîmê wan dabûn divê em zanibin li ku derê ne.